Wextê heywanê wan her du kîja av da yekekî jêt Şueyb eleyhî selat weselam bûn û zivrîne ve bolalî babê xwe û hinarî ev du Mûsa eleyhî selat weselam ke li sehendê heywanê wan ê av dayî kirêyekê bidetê, ecrekî bidetê. Cezayê başiyê başiye eve bo êk li kîjêt wî gotê ey babê me bo me ve zelamey bigire, pikirê, bo hindê çavê xwe bikete heywanê me, înne xeyre men îste'certel qewiyyul emîn. Çunke bi rastî başiya wî û çakiya wî eve ye, mirovekê bi quwet e û mirovekê destpak û emîn e. Babeke lê pirsî, Bo çi eng çitov dizanin ke yê bi quwet e û yê emîn e? Eve bû kîjekê cewaba babê xwe da ve. Gotî wextê Mûsa eleyhî selatû weselam hatî ew berê nehdeh zelama heta li se bîrê dest didayê bo hindê heywan avê lê vexotin, wî bi tenê dest dayê. Eve gotî hêz û quweta wî bû. El Qewî. Ya duyê gotî El Emîn. Wextê kîjeke çoy Gotiye were babê min di ecr û sewabê te, kirêya te detevte sewê çakiyê ewa te beramberî me kirî. Gote kîjekê ez dil pêş te çim. Heke min rêka xwe xelet kir, berekî pavê da bizanim min rêka xwe xelet kir da biçim bo wê rêkê. Aha gotê eveş emîniya wî bû.